Derbarê girîngiya vekirina vê mozexanê, vê yadgeha niştîmanî Barzanî ku Serok Barzanî jî amaje pê kir ku girîngiya vê ev ye ji bo vê çendê ye ev dîroka pir serweriya miletê xwe ji bîr nekin, dîroka pir xebata miletê xwe ji bîr nekin ji bo nifşê niha û ji bo nifşê dahatî ji bo vê çendê bi erşîv herweha bi dîkumentî li ber çavê wan bîtin, bizan bîtin ku ev hemû xebat û qurbanîdaneya hatiye kirin niha di çarçoveya mozexaneyekê de hatiye danan. Min mêvanekê ye derbarî girîngiya vekirina vê mozexanê li ser astê navxwe li ser astê derve, birêz Doktor Xoşewî Mela Îbrahîm, nûnerê partî li Rûsya. Doktor tu bi xêr hatî. Girîngiya vê mozexanê çawa dibînî ji bo nifşê niha û nifşê dahatî hem ser astê Herêma Kurdistanê, ser astê dervê Herêma Kurdistanê jî? Xwe ewelen yekem vekirina mozexaneyê mana rêzgirtin li miletê Kurd, li mêjûa Kurd, li Barzanî Nemir, li Kurda şêweyekî awayekî giştî li hemû çar parçeyê Kurdistanê, Kurdê me yê başûr geynît yani mirov rêz li mêjûa xwe bigirît yani rêz li xwe jî girtiye ew ça wek Barzanî Nemir ke wekî serkirdeyekê serdemiyaneyê vê mêjûyê pêwîst bûye zûtirê ji ev kare hat kirinê bas her wekî Serok Barzanî gotî ke bo dewlemendkirina vê awayê vê muzeyê pêştir zêdetir kar û zehmetkî pêwîst e. Rast e nûke mêjû xilas nabît hindî pê çîtir mirov zêdetir tişta zanîtin li xwîndina werdigirîtin heqayiqê mêjûyê gelekê teyê ke 50 sal mesela nedihatine behskirinê ana dihêne behskirinê ev hemû babeteyê teyê. We hewl daye hîn li Rûsya ne nûnerên Partî Demokratî Kurdistanê li Rûsya. We hewl daye erşîfê dewlemendê ku beriya niha li Sovyeta caran e li Rûsyayê bînin vê mozexaneyê pê dewlemend kin. Yaxud dîroka Kurdan beriya niha çawa bû ku rehmetî Mela Mistefa Barzanî 11 salan li Sovyeta caran jiyan derbas kiriye. Vê heqayiqane yan van belgane van erşîfane bînin li vê mozexaneyê danin yan ji bo nifşê niha û dahatî ron bikin. Xwe beşek li van tiştê hatiye nivîsînê teyş wekî ez agahdar im. Bas helbet xwe peywendiya jiyannama Barzanî Nemir û xebata wê li wê rêş îla zêdetir bête nivîsandinê û gel heqayiqê navneteweyî û bêt behskirinê. Eger mirov basê wê rewşa ku Barzanî Nemir çûye wê rê biketin û tişê çend rastî gelek giring bêjîtin ke Barzanî Nemir wekî serkirdeyekê yekem kes ku piştî mirina Stalîn 1953 mecalê me derfetê hindî hebî ku denga xwe bigihîn te hikûmeta Rûsyayê yek li wan dixwaziyê tu ew bûye ku hevalê tu bixwînin yanî li wan 500 kesa 250 kesa teqrîben yê ser xwîndinê dane û diviya ku miletek roşenbîr bît xwîndewar bît ku ew hevalê tu xwe vedigerin ku pê re bin xwîndina wan hebîtin. Besa te ew hevalên gel Mela Mistefa ku li Rûsya bûn, li Sovyeta caran bûn. Bixwînin ji bo wê çendê rewşenbîr bin, dûr nekevin ji xwendinê. Belê, bi kurtî behsê vê babetê bikem. Babeteke dî ew e ke Barzanî Nemir li hemû jiyana xwe de wekî em zanîn jiyaneke asayî ya hebûye li Mosko mesela helwêrê ku nûke nivîsanek çêkiriye ke Barzanî Nemir lêre de jiya şiqek bûye du odeyî bûye Barzanî Nemir tê de jiya bûye her çende zor serkirdêt û zemanê komünîst û yê dî û xaniyet mezin û wekî Rûsî dibin daçe li derve bo dabîn dikirin bes Barzanî Nemir zêdetir mebesta we ew bûye ku gel miletê xwe da bûye û gerî jî da bûye ev kêşa mesela Barzanî Nemir li wê rê şabû kêşa Kurdî bikeve kêşayeka nêvneteweyî yanî peywendî gel dewletê blokê şerq zêdetir çêkir bû mesela gel Çekoslovakya, Polonya, welatê din yê çûya wê rê şikil şikilê wî jî hey li hatiye girtinê li Çekoslovakya li gel Yugoslavya li gel Tîto peywendî tu gel gelek giring bîne li Misir. Wate doktor tu dibêjî yanî wan 11 salan ku ji welatê xwe, ji wargehê xwe, ji niştîmana xwe dûr kev bû, lê daneniştibû. Her bergirîkarekî serekiyê welatê xwe bûye, niştîmanê xwe bûye, miletê xwe bûye. Bi hukmê wan hebûna peywendiyên digel Sovyeta caran û welatên din. Belê ez bi şên bêjim yanî yek li wan kesa bûye ku şiya peywendiyê nêvdewletî çêketin li astekê cîhanî de. Li wan welatane. Hemû siyasetmedar û xelkê zana û nûser navê Barzanî Nemir dizanin her cî bît. Li Yugoslavya bîtin, berê ku paş bûye pênc welat, li Yekîtî Sovyet bîtin, li Polonya, li Çekoslovakya bîtin. Van welatane gişa. Heta Çîn gişa. Mesela Çîn gelek ca Mao Tse-tung em mihawele hewla day ku peywendiya gel gel Barzanî Nemir çêke. Doktor duhî mezintirîn event, eventa siyasî, diplomasî Li Barzan bi rê ve çû. Bi sedan mêvanên biyanî yên welatên cîhanî beşek wan jî Rûsî bûn di vê eventê de beşdarî kir. Yanî çi hestek li defte dirust bû ku Mela Mistefa Barzanî 11 salan li welatê wan yan li derve xebat kir, têkoşan kir, qurbanî da di pênavê çendê ku miletek dirust bibîtin, bi azadî bijîtin, bi azadî mimarisa jiyanê biketin. Mebesta min ev e, ev eventa duhî dirust bûy ji bo dahatûya Herêma Kurdistanê ta çend giring e? Xwe ev hatina vane ev netîceyeke xebata wî. Eger xebata wî nebe ev barûdixeş çênedibî. Hatina wan wefda û eweş çênedibî. Çiyan her çend li astekî dî jî bên. Bes nûke Rûsyayê li barekê şer da dî bi şikilî bi cure ye. Bas xwe Aya dê çawa bê ibn ta yanî mebesta te ku dê li dahatû de Barzanî Nemir çi şiklekê. Mebesta min ta çend girîngî bo Herêma Kurdistanê heye ev evente û hatina ev hemû mêvanên biyanî li ser astê cîhanê beşdarî kirî li wê derê beşdarî vekirina mozexaneyekê kiriye ya kesatiyekê kiriye serkirdeyekê kiriye ku hemû xebata xwe Ji sê saliyê ve, ji yek saliyê ve heta jiyana xwe ji dest da, heta wefat kirî, şehîd bûy. Yanî di pênava miletê xwe da bûye. Ka te ev, ev, ev eventên xwe yên mezin, yên giring, yên diplomasî, yên nêvdewletî ta çend bo dahatûya Herêma Kurdistanê giring in, dahatûya Herêma Kurdistanê rontir û roşintir dikin? Belê ma bêşek eva rêzgirtina li wê xebata Barzanî Nemir, geyandina rastiya ye li astekê nêvneteweyî, hatina wan wefda zêdetir her bi hindê bûye ke bên beşek li wan wekû nwênerê sefareta, sefîra, xelkê din ke nwêneretiya rêkxirawê dîtken hatine lêre dîtne û pêş ewkî ez dibêjim yanî Barzanî Nemir li wê astî bûye ke yek li rehberê serdemiyane ku li astê nêvneteweyî de peywendiyê Kurdistanî çêkirine yanî li her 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 çar parçe de ew ew yek li wan yek li damezrênerê sereke ye ku ev peywendiye çêkirine Barzanî Nemir şayanê hinde ku zêdetir li deh mozê to bo bêne çêkirinê neke mozexaneyek zêdetir. Bes bidaxewa ser zirof û hat barê taybetiyê Kurdistanê hebê ke heta geşte vê. Zor baş e. Ev bîroke ji sala 2005 hatibû danîn û dirustkirin ji aliyê Serok Barzaniyê ve. Xebat û karkirin tê de berdewam bû. Xweşbextane duhî û ev ro hate vekirin li hember mêvanên derve û yên navxweyî. Cenabê te li Rûsyayê ye. Vekulerekî baş î, nivîskarekî baş î, têkeliyeka baş digel nivîskar û dîroknûsên Rûsyê heye. Xebat û karkirina yanzdeh saleya rehmetî Mele Mistefayê Barzanî li Mosko Sovyeta caran, dîroknas yan nûserên Rûsî ewên têkelî û beryekeftin gel Kurda heye çawa behsa dîroka Kurdan dikin, behsî xebat û qurbanîdana Mela Mistefa Barzanî dikin? Rast in. Her wekî bîdayîş min gotê yanî gelek ji tene ana rastî Gelek aşkera dibin li ser hindê ku li bêjîn li arşîva li cihê ew ê xebatkerê heqê gotinê wan nebûye bes nike wextê dibine ew xanenişîn û dî ew arşîv têne vekirinê û destê xelkê digetê dizanin ku helbetî Rûsyayê zêdetir dinivîsin cem dixwaz ege îcaze heba çend deqa ser hindê jî bêjim ke Barzanî Nemir meselen rolê wê nûke zêdetir aşkera dibîtin li cengê cihanî êkê yê duyê li şoreşa yan Komara Kurdistana Mehabatê de diyar dibîtin. Wî çaxî wekî dizanîn ke alek cengî cihanî duyê ke Hîtlêr diviya destê wê geş ba nefta Kerkûkê yanî bijî nefta Kurdistanê û her ser hindê jî bû ke bêjin em dikarin bêjin ku wez'ê barodoxê wê neftî ku meha hewl dida ku bigete Kerkûkê û hatina wan ke rêka Yunan de hewl dida bigetin lêre de em tê digehin ku. Heta nefta Kurdistanê yanî wê qebara hinda mezin de karîgerî li ser çêkirina dewletê Xelîc Kendava Farisî hebûye, li ser Iraqê bi xwe hebûye. Ev rastiya zêdetir roj bi roj zêdetir aşkera dibin. Yek kesayetiyekî aşkera ke li vê bizavê de wek Kurd ke Barzanî nemir bûye ke karîgerî li ser vê barûdoxê de hebûye. Yanî heta hatina Hîtlêr bo ketxaz bigete ne nefta Herêma Kurdistan nefta Kurdistanê Başûrê Kurdistanê bijîn Kerkûkê li Krîta zortirîn firokeyê xwe barî li dest dan. Ew ji her yek li wan sebaba yanî giringiyeta vê herêmê nîşe ditin. Mesela Hîtlêrê viyay li gel Japon yek li Hindistanê yek dî bigirin. Mesela ew ji her pirêka Kurdistanê de bûye. Êdî Barzanî Nemir yek li van kesanetê bûye. Mesela li Kurdistana Îranê de dibînîn ke kesayetiyek rehberek yek li wan rehberê wê komarê bûye. Her her bi xatir hindê bûye ke xebata Kurd hindek kes pêrê bi sivikî berê xwe didet. Yanî dibêjin ne xebatek a belê nûke aşkera dibîtin ke her ew xebata miletê Kurd bûye li wêrê û Barzanî nemir bûye ke Îran bûye beşek li hevpeymaniya dijî Hîtlerî. Dijî Hîtlerî. Îran yanî li UN de. Doktor dest xweş, spas. Xebat û qurbanîdana Mela Mistefayê Barzanî geleka zor e. Eger da binişîn lewaneye bi roja xilas nebîn eger behs bikeyn. Lewra spas bo amadebûna te. Em ê hewl deyn di derfetên dahatî de gotûbêjên zêdetir bikeyn û lê pêwîst e dîroknas û nûser jî ew ên di biwarê dîrokê de kar bikin. Weke Serok Barzanî gotî îtir rehmê bi dîroka Kurdan bikin. Dîroka Kurdan weke xwe vegêrin. Îro li mozexaneyek yan bijin yadgehek hatiye vekirin li Barzan biron bi çavên xwe bi çavên xwe bibînin ka di xebata xwe de çi qurbanîdanek daye, çi hewldanek kiriye ji bo vê çendê ku ez û tu ew kesê dinivîsin bi azadane, bi serbestane evro tama jiyanê bikin. Dema we tu geştin ku kurt e, bi hendê min diya pere bêjim bes xwe ev gelek giring e ke ev tişte, ev rola, ev xala, ev ew tarîxe ew mêjûya ku hebûye duristî carek dî bête nivîsînê û bête behskirinê. Ez xweş her ke meşgul hindê me. Destê te xweş bin Doktor Xoşewî Mela Îbrahîm nûnerê partî li Rûsya her wiha vekuler û nûser li Herêma Kurdistanê gelek spas bo amadebûna te li stûdyo.